gereken ahiretle ilgili çok az şey biliyoruz. Siyaseta Türkiye'de bu gotina insan o adaleti derket peş u ciheki cuda gird. Em bahs u qala alîkerê serokê giştî Hüdaparê Mehmet Yavuz dikin. Taş üstüne taş koyan. Mehmet Yavuz xoca zamanekî dirê ji ber kansêra bê emaniya Gurçikê daha tedavî kirin. Di 19 tebaqa sala 2019 de di xestexaneya zanîngeha Dicleya ku lê daha tedavî kirin de wefat kir. Mehmet Yavuzê ku di salvegera wefata xwe de bi rahmet û minnetê yad kirin, bavê lawekî û sê keçikayê bi tevahî 4 zarokî wî hene. Nexweşiya Mehmet Yavuz bi salan berê dest pê kiribû. Di mijdara sala 2017 de Gurçika wiya hêla çepê hatibû girtin. Ji ber nexweşiya Gurçikê hat rakirin xestexaneyê. Hat teşhîskirin ku di mamoste Mehmet Yavuz de kansêra bê eman derketiye. Piştî teşhîsê dest bi tedawiyan hat kirin. Di êdiya Remezana sala 2019 de ji bo demekin hat taborcî kirin. Lêbelê dîsa rewşa wî giran bû û hat rakirin xestexaneyê. Li xestexaneyê dîsa dest bi tedawiyê hat kirin. Mehmet Yavuz di sala 1973 de li navçeya Kahtaya Adıyamanê hat dünyayê û hîndekariya ewil li Mekteba Atatürka Kahtayê hîndekariya navîn û lîseyê li İmam Xatîba Kahtayê temam kir. Piştre Mehmet Yavuz ji Fakulteya Perwerdeya Zanîngeha Selcuka Konyayê mezûn bû û wek demekê jî meelimtî kir. Mehmet Yavuz xoca di pêvajoya sala 2000 de di encama hinek kumpasan de xistin hepsê. Bi qansî 2 salan de hepsê dema û piştre li Urfayê li dersxaneyek taybet meelimtî û îdarevanî kir. Mehmet Yavuz di rojnameya Doğru Xeberê de maqale dinivîsan û bi Hüdaparê re ket jiyana siyasetê. Mehmet Yavuz di hundirê Hüdaparê de wezîfeyê cuda kir û di demekin de navê wî hat gotûbêjkirin. Yavuz bi îzan û feraseta bi rast xwe siyaseta durust, hitabeta wî û nivîsên wî gelekî xwe îfade dikir û di demekin de ji aliyên cuda textîra wan girtibû û tevecuha xelkê qesenc kiribû. Em jî wek malbata Rehber TV'ye di salvegera wefata Mehmet Yavuz de carek dinê em bi rahmet û minnet yad dikin.